ما د باوریا راستار د باوریه بچه هەیە هەر تشتێک گو ئنجیل ما فێر بکەت پەیمانان باوەریان هەنارتیان بڤان پەیوان بەرچاو دکەت کامە باوەری بچه هەیە ما باوەریە بخودایê mezin bab û afirandeyê esman û erdê heye ما باوەریە بعیسایê mesîh heye ku rêyekane yê Xwedê yê got bi xwe û Xwedayê me got bi giyanê pîroz Meryema Bakîze bêdûgiyan bû û ji dayîk bû li bin destê Pîlatos Puntiyê hate azardan hate xeşdan û mir û hate veşartin wî mizgînî da giyanên zindan kirî roja sîyê ji mirinê rabû û bilind bû bo esmanî û yê li distê rastiyê Xwedayê Babî mezin rêniştî û dê vegerît da ku hukmê li ser zindî û miriyan bidet me bawerîya bi giyanê pîroz û Kinîsa giştî ya cîhanî û hevalîniya gelê pîroz Xwedê û lêborîna gunehan û zindîbûna laşî û jiyana heta hetayê heye Yehuda 1 ayet 3 gelî xweş diviyan her çende min bi mereq diviya derbarê qurtalbûna me ya hevpişk bû hewe binivîsînim lê min bi ferdî got ez bû hewe nameyekê binivîsînim têda heviyê ji we bikim got hîn ji bê ximet wê bawerê xebatê bikin ewa bû carekê û bû her û her bo pîrozkiriyan hatiye dan